Silav Qutabîya Xweş TV ev e em hînê waneyeka dîşwanê di pula 12 geşne yek. Ev roke Xwedê hez ket em dê li ser kertê siyêş beşê duê axivîn. Ew jî babetê me li ser hejmarkirina armancan e. Li vêrê Qutabîya Xweş TV em bên li ser rêsayet armancê baxivîn me çend rêsayekê tên hindek şwana rastewxwe em çên encamê bîne derê û hindek şwana jî em pêtivî bi şîtalkirinê ne heta em çên Bihayê armancê hejmêrîn. Li vêrê em bêne rêsayekê. Ya yekê dibêjne me armanca negorê negor bi xwe ye. Çawa armanca negorê negor bi xwe ye em bên sehkeynê li vêrê nimûne. Eger me hebît armanc x nêzîkî 30 bît evê jimareke armanc ya nêzîkî wî dibîtin. Bo negorê yanî jimarekê li vêrê bît jimarek bît dane bîtin. Nav em bijîn ey jimareyeke dikevîte di nav jimarê di rastî de daneye di nav jimarê di rastî de û encamê vê dê çi derkevît dê her ey bi xwe derkevît her ew jimare dê derkevît wekî em bêne nimonekê bêjîn armanca me x nêzîkê sê bîtin bo pêncê encam dê çi derkevît dê her pênc derkevît. Her wisa nimoneyeka dî li ser vê em wergirin bêjin armanca me x nêzîkê regê du bîtin bo sê encamê vê dê çi derkevît? Me got armanca negorî her negor bi xwe ye û encamê vê armanca hene jî dê sê derkevît. Li vir em bêne corê duê. Heke nexşeya me radedar bîtin yan jî heger me nexşeyeka rengê duca jî hebîtin bes bin rengî ve encam salib nederkevîtin çunkî dibîte pênase nekirî. Encamî tu çê rastewxwe pejmêrî. Wekî bo nimûne em bên vêrê sê çar nimûneka li ser vî babetê şîkar kin. Ya yekê. Eger me hebîtin armanca me X nêzîkê çendî dibîtin salip yekê. Bû sê x tuwan çar jêbirinî x tuwan sê komkirinî êkê. Ev nimûna hene em bên şîkar kin. Berê xwe bidê nexşeyeka radedar me ya hey. Em çên armancê bideyne vê cuda û bideyne vê cuda û em bideyne vê jî cuda. Û em çên jî hema mubaşir çinkî nexşeyeka radedar e. Mubaşir x nêzîkî çendî dibît nêzîkî salib êkê dibîtin evê salib êkê bînî bidayne cihê her xekê û rastewxwe encamî pejmirîn. Li vêrê salib êkê bike me di vêrê de dibîte encam yeksan e sê lêkdanî salib êk tuwan çar we jêbirinî salib êk tuwan sê û komkirinî êk. Paşinkê em bên evanê pejmirîn di encam çend derkevî salib êk tuwan çar tuwana cût e eva henê jî dibîte çi dibîte cût dibîte muceb sê lêkdanî êk dibîte sê salib lêkdanî salib çunkî tuwana wê wekî her dimîn telwêrê salib Salib lêkdanî salib dê bîte muceb êk و dîvda komkirinî êk. Encamê vê hemiyê di çend derkevî sê komî êk komî êk dê bîte çend dê bîte pênc. Ev e nimûna jimare êk bû li ser vî babetî. Em bên nimûneyeka dî li ser vê hel kên. Nimûna duê dibêjte me eger me hebît armanc X nêzîkê êkê dibîtin bo 2x jê biçin êk. Ev e nimûna duê em bên şîkar kên. Li vêrê jî çinkî nexşa min nexşeyeka radedar e. Bihayê arman bihayê nexşey bihayê eksê efwan mubaşir bîne biket cihê eksê de. Dibîte çend dibîte du lêkdanî êk jêbirinî êk. We encamê vê dibîte çend du lêkdanî êk du jêbirinî êk jî we encam çend derket bo me êk derket. Em bîne ser nimûna sê û çarê. Nimûna sê û çarê çi dibêjte me? Eger me hebîtin armanc x nêzîkî salib çarê bîtin bo regê ducayê êk jê biçin çendî du x'ê. Armanca me x nêzîkî salib çarê bîtin bo êk jê biçin du x'ê dê çi derkevît. Li vêrê eger ez salib çarê bînim ke me di vêrê de dê çi derkevît dê bîte we yeksan e. Êk jê biçin dû lêkdanê çendê? Salib çarê. Li vêrê her wisa encamê vê dê çi derkevîtin? Salib dû lêkdanê salib çar dê bite êk komkirinê çendê dû lêkdanê çar dê bite heşt we yeksana neh derket. Rengê du cayê nehê jî dê bo min çend derkevît? Dê bîte sê û ev e encamê ev ê pisyarê bû. Em bîne nimûna çarê. Ya çarê eger me hebîtin armanc x nêzîkî sê bîtin rengê du cayê x tiwandu komî x komkirinî şeş. Ev nimûna hene jî em ê şîkar keyn. Rastewxwe encamê bikeyne di vêrê de bihayê x'ê dê bo me çi derkevît we yeksan e. Dê bîte sê tiwandu komkirinî sê we komkirinî şeş. We piştî hingî em bên ev hene pejmêrên dê bo me çi derkevît. Sê tiwandu dê bîte neh komkirinî sê komî şeş ew jî dê bîte neh we yeksan e çi derket? Neh anku du lêkdanî çendê nehê derket. Li vêrê neh ji bin rengî derkevî çend bîte sê û ev hene jî du dê mîn te dibin rengê du cave dê encam bîte sê rengî du. Qutabiyê xuştivî rahênana çarê li ser vî babetî bişte me heker f of x yeksan bîtin 5x 5 jê biçin x'ê û g of x yeksan bîtin ip x tuan sê bihayê armancên daxwazkirî ip hejmêr. Em bên ewil cara êkê nexşeyê xwe binivîsîn ya êkê çi da me li vêrê eger f of x me gotî 5 jê biçin x bîtin û g of x yek jî ka da me yeksan bîtin ip x tuan sê. Ev ê dayne me û em bên ev ê tuan daxwazkirî ji me Em wa bîne der. Ya yekê gotiye me armanc demê x nêzîkê yekê bîtin bo f of x'ê pejmêre. Ya yekê armanc x nêzîkê yekê bîtin bo f of x'ê pejmêre. Li vêrê x nêzîkê yekê bît bo kîş nexşeyî bo f of x'ê. Kewate ev hanê f of x e. Dê em bêjim armanca min x nêzîkê yekê bîtin bo kîş nexşê bo 5 jê biçin x'ê. We rastewxwe divê keyne bihayê eksê keyne cihê eksê de. Dê bo me çi derkevî dibîte we yeksane 5 jê biçin êk we encamê vê dê çend derkevît? Dê 4 derkevît. Ya duê em bên ê gotiya me bihaya armanca x nêzîkê 4ê bît bo g of x'ê bo me bîne der. Ya duê Armanc X nêzîkî çarê bîtin bo nexşeya G of X'ê. Li vêrê em bêjin armanca min X nêzîkî çendê dibît çarê. Bo G of X'ê. G of X a min çi tişte X tuan sê. X tuan sê. Kewate çarê bîne bikeyne cihê vê da dibîte we yeksane. Çar tuan sê. Çar lêkdanê çar 16, çar lêkdanê 16 jî 64 û encamê vê hemî dîbîte çend? Dîbîte 64 ev encamê vê bû. Armanc x nêzîkê êkî dibîtin bo g of f of x pejmêre. Armanc x nêzîkê êkê bîtin bo g of f of x. El eva henê Em bîn evê hinê nexşeyekî awê teş me divêtin. Vêt em ew li wî çikên çi bêjîn armanca me x nêzîkî êkê bîtin. Nexşeya cî dê nivîsîn û dê fê kêne cihê x'ê twî da dê bîte çi? X tuwan sê ye kewate dê kewanekê çikên dê bêjîn tuwan sê û dîv da dê ên nexşeya fê înîn kêne cihê x'ê twê da dê bîte 5 jê biçin x. Paşê dîv de dê ên F ê ka hekeyne cihê X'ê de dê bîte encam yeksane 5 jê biçin êk tuwan sê. Li vêrê encamê vê dê çi derkevît? Pênca êk jê biçi dê bîte 4 tuwan sê. Paşî 4 tuwan sê çend e? Me got bû 64. Ev encamê ev ê pisyarê. Em bêne rahênana yazdê. Bişte me heke armancek nêzîkî sî bît bo f of x'ê yeksan bîtin ev 27ê evên li xarê bo me pejmêre. Çi da me em careka dî binivîsîn. Yê gotî heker armanc x nêzîkî sî bîtin bo f of x'ê yani çi gava te ev dît encamê vê hemê çend e? 27 e. Û paşinkî hindek tiştê ji me daxwaz kirin, hindek bayt armancê ji me daxwaz kirin. Yê gotî ev ê tenê bo me pejmêre. Ya yekê yê gotî bo min çi bîne derê. Armancê x nêzîkê sî bîtin bo regê sêcayê f of x'ê. Em dên armancê keyne dibin vê regê ve daştî vê lê bêtin dê bîte çi dê bîte regê sêcayê armanc X nêzîkî sî bîtin bo f of x'ê. Çi gava me eve dît? Encamê wê çend e? 27. Dibîte y yeksan e rengê sêcayê 27. Rengê sêcayê 27 jî çend e? Dibîte encam yeksan e. Epsê. Pisyara duyê gotiye me armanc x nêzîkî sî bîtin bo f of x li ser hejdê bo me peşmêr. Yê gotî ya duyê Limit x nêzîkî sî bîtin bo çi f of x li ser çendê hejdê bo me pejmêre. Li vê em bên armancê bideyne serî û bideyne xarê jî. Dê bîte çi? Armanc x nêzîkî sî bîtin bo f of x'ê û her wisa armanc x nêzîkî sî bîtin bo hejdê. Ya serî em çi bêjin armanc x nêzîkî sî bo f of x'ê encamê 27 e û ya xarê jî armanca negorî me yê gotî çi ye negor bi xwe ye. Kewate ev e dêmîn telvêrê 18 û ya serî jî dêmîn telvêrê 27. Ev ê tenê her du dabeşî nehê dibin, ya serî dabeşî nehê bikeyin dê bîte sê û ya jêrî jî dabeşî nehê bikeyin ew dê bîte çend? Dê bîte du û encamê vê dê bîte sê li ser du. Pisyara siyê dibêjite me armanc x nêzîkî sî dibîtin bo f of x hemî tuwando bo min bîne derê. Li vêrê pisyara siyê em binivîsîn armanc X nêzîkî sî dibîtin bo f of x eva henê hemî tuwandu ya daya me. Li vêrê de eve hemî bîte ek dê vêyînin keynet dayn dayne pirex vê ve dê bîte limit x nêzîkî sî bîtin bo f of x hemî çawa duca. Kewate li vêrê Me ya hey encamê wê çend e? Yeksan e 27 hemî du ca. Dîv de encamê em başir. Dêm bêjin 27 wan du dibîte 729. و ev encamê vê pisyarê bû ku me derket. Pisyara çarê û dîmahîkê li ser vê pisyara hene. Yê çi gotiye me ya çarê armanc x nêzîkê sî bîtin bo f of x hemî tuwan çend bîtin du li ser sê bîtin. Li vêrê em dê dîsa wekî pisyara berînoke bijin armanca min x nêzîkî sî bîtin bo f of x'ê hemî tuwan du li ser sê. Kewate eva henê dê bîte çi? Dê bîte 27 tuwan çend? Tuwan du li ser sê. Paşinkî 27 ji çi hatiye? Ya ji sê tuwan sê hatî. Eva henê sê tuwan sê hemî tuwan du li ser sê. Ev sê eger me diyel vê kurt kir dê bîte çi? Dê bîte sê tuwan du we encamê dîmahêkê dê bo min çend derkevît? Dê sê tuwan du dê bîte neh. Li vêrê qutabiyê xweştivî rahênana pêncê û her wisa rahênana dehê heman babet e tu dişêy li dev xwe şîkar key. Li vêrê qutabiyê xweştivî em bêyne cûrê siyê. Cûrê siyê dibêjte me heke nexşe kerd bît û encam ne yeksan bît sifir ser sifirê. Kewate li vêrê bes sifir ser sifirê barê nediyar e. Ev êdî heke li serî. Sifir derket û li jêrî sifir nederkevîtin, hema encamê rasta xwe dê sifir derkevît. Her wisa heger li jêrî sifir derket û li serî jimare derket, dibêjîn ev heneya pênase nekiriye, ew jî hera dirist e, çi arîşey ne. Bes heke ser û jêr sifir derketin, hingî dê bîte barê nediyar, em pêdivî bi şîtalkirinê ne û em divê keyne xala jimare çar. Li vêrê Xala jimare sê em li ser baxwîn eger sifir li ser sifirê ne derkevît. Nimûna em li ser biwerkin. Bo nimûne. Ya yekê. Heger me bît armanc x nêzîkî çendî bît nêzîkî duê bît bo x tuan du jê biçin êkê. Li ser x jê biçin sê. Li vêrê em deyîn ewil tişt dê evê duê Keyne cihêt eksa da. Ka dê bi me çi derkevît. Duê bi keyne di vêrê da. Dê bi te we yeksan e. Du tuwan du jê birinî êk. Jêreyê jî dibijin du jê birinî sî we yeksan e. Du tuwan du çar jê biçin êk dê min te li vêrê sê û du jê biçin sê jî dê bîte salib êk we encamê vê Salib sê derket kewate hema encamê wê rastewxo salib sê ye. Em bîne li ser nimûna duê. Nimûna duê dibişte me armanc x nêzîkê sifirê bîtin x komkirinî êk li ser x'ê. Ya duê me got armanc x nêzîkê sifirê bît x komkirinî êk li ser x'ê. Li vêrê Em bên bihayê rasta xwe bîne derê. Sifirê bikeyne di vêrê de. Dîbîta sifir komkirinê yek dabeşî sifirê. We yeksan e bi çi derket? Êk li ser sifirê. Me got êk li ser sifirê pênase nekiriye. Nekiriye. Ya siyê em bên bêjin armanç x nêzîkê yekê bîtin bo x jê biçin êk li ser X'ê li vêrê me got jimare sê armanc X nêzîkî êkê bîtin bo X jê biçin êk dabeşî X'ê. Li vêrê eger em bên encamê rastew xwe dê çi bêjîn? Dê êkî keyne cihê X'ê de dê bîte êk we jê birinî êk dabeşî êkê. We encamê vê ya serî êk jê biçin êk dê bîte sifir dabeşî êkê we encam çend derket? Bo me sifir derket. Em bêne nimûna çarê dibişte me armanç x nêzîkê sê bîtin bo rengê ducayê x kom kirinê li ser x jê biçin êkê. Li vêrê me got ya çarê armanc x nêzîkê sê bîtin bo rengê x kom kirinî êk li ser x jê biçin Êk, Eva hene eger em bên encamê rasta û xwe bînîne derê, sê bikeyne di vêrê de û bikeyne di vêrê de dê bîte çi? Me gotî sê komkirinî êk li ser sê jêbirinî êk. Li vêrê eva hene yeksan ne bi çendê? Sê komkirinî êk dê bîte çar, regê çarê çend e? Em dê çêkin regê çarê li ser duê. We yeksan e bi regê çarê jî çend e? Her du e û em dabeşî duê bikeyn we encamê vê bi kurtî dê çend derkevît? Dê êk derkevît. Em bêne corê çarê. Li vêrê corê çarê heker nexşa me kerd bîtin û encamê rastewxwe sifir ser sifirê bi derkevîtin em pêtivî bi şêtalê ne. Nimûna êkê eger me hebît armanc x nêzîkê duê bîtin bo x tuan du jê biçin çar li ser x jê biçin duê. Li vêrê Me got nimûna jimare êk armanc x nêzîkê duê bîtin x tuan du jê biçin çar li ser x jê biçin du. Li vêrê eger encamê raste û xwe duê bikeyne di vêrê de dê bîte du tuan du çar we jê biçin çar encam sifir derket. Duê bikeyne di jêrê kertî de dê bû me çi derkevî du jê biçin du ew jî dê bîte sifir. Kewate eva henê dibêjine vê barê nediyar. Pêtiviyê em çi bikeyn evê nexşa nav armancê de bi xweşî talkîn. Vêt em eva henê şîtal keyn. Kewate dêyim bêjin armanca me. X nêzîkê duê bîn. Kîşik dê vebît ya serî an ya ya serî an ya xarê ya serî ekî dê vebîtin dê bîte x cê biçin du û ya x komkirinî du. Li ser çi x jêbirinî duê. Eva henê dêîn ya serî dê diyal ya xarê çê çima li wêrê dêîn ne xarê armanc x nêzîkî duê bîtin bo x komkirinî du li vêrê duê bikeyne di vêrê de encam dê bîte du komkirinî duê و dîmahekî encam dê çend derkevît dê bo me çar derkevît. Em bêne nimûna duê. Nimûnayekê me gotî ciyawazî it navbera du du ca daye. Li vêrê em dêne eger me hebîtin ciyawazî yan sercemê du sê ca. Nimûna duê eger me çi hebît nimûna duê me hebîtin armanc x nêzîkî duê bîtin x tuan sê jê biçin heşt li ser x jê biçin du. Li vêrê armanc x nêzîkî me got du bîtin û ev hene jî x tuan sê jê biçin heşt li ser x jê biçin du bît. Ev hene ya serî cewazî me gotît navbera du sê ca daye. Eger em bîne encamê rast e xwe duyê bikeyne di vêrê de du tuan sê du li êkdanê du çar li êkdanê çar çar li êkdanê du jî dê bide heşt heşt jê biçin heşt و encam bo sıfır. Ya jêrey duyê bikeyne di vêrê de rast e xwe dê bide du jê biçin du kewata sıfır. Îden çi derket barê nediyar. Barê nediyar em pêdivî bi şîtalê ne, em pêdiviyê eva serî şîtal kin. Çinkî ya serî ciyawazî di navbera du sê cara de ew dê şîtal bît. Elvêrê dêyîn armanca me x nêzîkê çendî bît duyê bît. Eva henê em bêjîn dê keyne du kewane êka mezin êka biçik. Regên sê cayê vê dê wergirin dî bite x eva henê dê wekî xwe te xwarê di kewana biçik de û regê sê cayê heştê jî wergirin dî bite çend dê bîte du. Kewana duwê ya mezin em şiya biçik çê dikeyn. Çawa em bêjin ya êkê du ca. Berova ji vî îşaret yê salibe dê bîte çi dê bîte mucib. Û ya êkê lêkdan ya duwê kewate du x dê bîte du x. Paşinkê em bêjin eve hemî gava mucebe û ya duwê du ca dê bîte çend dê bîte çar. Eve şîtale. Kewate li vêrê eger em bên vê jî digel vê kurt keyn wekî yek lê hatin dê çi mînte li vêrê armanc x nêzîkê duwê bîtin bo X tuan du komkirinî du X komkirinî çendê çarê. Eger em bên duê bikeyne di vêrê de dê bîte yeksane bi du tuan du komkirinî û duê bikeyne cihê vê Xê jî de dê bîte du lêkdanî du û eva hene jî çar di wekî xwe de xar. Paşî Du tuan do me gotî çar e. Du lêkdanî du jî çar e. We komkirinî çar wekî xwe. Sê ca çar jî dibîte çend dibîte encamê vê 12 derket. Li vê em bêne nimûna siyê. Nimûna siyê dibîşte me heker armanc x nêzîkê duwê bîtin bû çar jê biçin x tuan du li ser du x jê biçin çarê. Li vêrê nimûna siyê me got. Armanc x nêzîkî duê bîtin bo çar jêbirinê x wan du li ser du x jê biçin çarê. Eger em bên encamê raste xwe duê bikeyne tiya serî de dê bîte çar jê biçin çar dê bîte sıfır ew li serî sıfır derket. Her wisa Duê bikeyne cêrey de du lêkdanî du dê bîte çar jê biçin çar ew jî sıfır barê nediyar e. Madem barê nediyar e kewate pêdivî em evê şîtal keyn. Çawa dê şîtal keyn dibêjin armanca min x nêzîkî duê bîtin. Li serî min çi heye li xwarê min çi heye. Li serî eger ez salibekê di navbera van de hawbeş derbêxim Çinkî li vêrê x tuan du ya salibe li vêrê x ya mucebe. Her wisa li vêrê jimara min ya çawa ye ya mucebe û li xarê ya salib. Kewate li seriyan xarê pêdiviyê ez salibek ya beş derbêxim. Eger min salib îna ji derve ev hanê ya salibe x tuan du dîbîte muceb x tuan du. Her wisa ev hanê çar ya mucebe dîbîte salib. Çar, ev ev vî şêwe çêbû. Her wisa ya xarê jî ez dê duwêt navbera van heduka de hawbeş derêxime ji derve. Di çi mîn te lêrê dibîte x jê birinî du. Kewate em bîne xetwa dîv da x nêzîkê çendê dibîtin duwê lvêrê du x jê biçin du wekî xwe hate xarê û ya serî jî dikeyne du kivan eva saliba li cihê xwe Carekê x cê biçin du û carekê x komkirinî du ciyawaziyet navbera du du ca da. Eva henê em digel evê kurt keyn dê çi mîn telwêrê dê bîte limit x nêzîkê duê bîtin bo çi salib X komkirinî çendî duê li ser çendî hemî dabeşî duê. Heke em li vêrê timam bikin. Encamê rasta xwe bîne derê duê bikeyne cihê vê de dibîte we yeksan e. Salib du komkirinî du hemî dabeşî duê we yeksan e. Salib çar li ser çendê derket li ser duê. Eva henê kurt keyn çar dabeşî duê we encam Salib du bo me ji vê derket. Nimûna çarê eger me hebîtin armanc x nêzîkî yekê bîtin bo x tuan du jê biçin sê x komkirinî du li ser x jê biçin yekê. Di vêrê nimûna çarê û ya dîmahî kêş vê wanê me hebît armanc x nêzîkî çendê bît me got yekê bîtin bo x tuan du jê biçin sê x komkirinî du Li ser x jê birinî çendê? Êkê. Li vêrê eger em bên sehkeynê evo henê şêtal keyn. Çünkü eger me êk kire di vêrê de dê jêre bîta sifir û êkê bike me di vêrê de kom ke me digel vê du dê bine sê digel ev sê hene çünkü êk dê salib sê lêkdanê êkê bikeyn her dê bîta salib sê kewte li serî jî sê jê biçin sê her dê bîta sifir encamê vê jî sifir ser sifirê derket. Ev e jî bo barê nediyar em pê diviye serî dîsanê şitalkê. Bên bîjin armanca me x nêzîkî êkê bîtin. Ev henê bikeyne du kivan li xarê x jê biçinek. Li vêrê me x wan du heydî bite x lêkdanê xekê û du çendê hatiye yaş du lêk berê hingî em bên vêrê muceb lêkdanê salib dî bite salib salib lêkdanê muceb jî dî bite salib. Her wisa du jî yaş du lêkdanê yekê hatî. Salib du salib êk dî bite salib sê û salib du lêkdanê salib êk dî bite muceb du kewete kewanet me jî diristin. Tenê em dê vê digel vê kurt keyin dê bêjin armanca me x nêzîkê êkê bîtin. Bo X jê birinî duê ev e malwêrê ev adî çû û di êkî keyne di vêrê de dê bîte we yeksan e êk jê birinî du we encamê vê dê çend derkevî dê bîte salib êk. Li vêrê em hatîne dîmahêka wana evroke bi xwe dirawe.